Siyê Gulanê roja azadiya ragihandinê ya cîhanê ye. Li gor rêxistina rojnamevanên sînornenas, Tirkiye bi zextên ser azadiya ragihandinê ve di nava 108 welatan da di rêza 154 da ye. Li gor daneyên Komeleya Xebatên Medya û Hiqûqê, di sala 2020 da li Wanê sih û du rojnamevan derketine pêşberî dadgehê û 5 rojnamevan hatine zîndankirin. Li Wanê rojnamevanê Kurd Cemîl Uhur jî piştî çêkirina nûçeya du cotkar ji helîkopterê hatine avêtin li gel Adnan Bîlen, Şehriban Abê û Nazan Sala di cotmeha 2020 da hatibûn zîndankirin. Yani mesele ki hakikati yani zaman hemû cihan evizani işte nûçe wan çekir. Piştî wî zaten li vir Wanê da erişi polisan serme zêdetir bû. Yani her tim işte em tişin daxaneyekê dibêjin Mezopotamya li vir nekeş. Piştî ku Uhur ji zîndanê derket, ji aliyê hejmarek saziyên sivîliyên rojnamevanan ve hatibû xelatkirin. Lê Uhur dibêje ku mixabin li gor hikûmeta Tirkî nûçeçêkirin wek suç tê dîtin û wiha got. Yani îro roja azadiya ragandina ya cîhanê bi rastî Tirkiyeyê de pir zehmet e. Em bêjin rojnamegerê Kurdidan ra zehtir zêdeyê ez hevalaka çar hevalaka 6 me man zindanê da. Em îro her me için imza davêjin. Yani mesele ki Türkiye'de rojnamegerê pir zehmet e. Li aliyê din Rêveberiya Ewlehiya Tirkiye di sihê Nîsanê da ragihandibû ku êdî rojnamevan û rûnişvan nikarin di dema bûyerekê da dîmenên polîsan bikêşin. Rojnamevan Adnan Bîlen ku ev demek dirêje li Wanê kar dike, biryara Rêveberiya Ewlehiyê wiha dinirxîne. Çapemenî azad nîne li Tirkiyeyê. Tu cara jî çapemenî azad nebûye. Yani komar ava bûye heta îro em bêjin di nava Tirkiyeyê de çuca çapemenî negeştî azadiyekî wisa ku bixwaze û azad binivîse, azad lê binêre, azad bikêşe û hemû tiştê xwe azad bike. Û ew dema em hatinê jî îro jî em bêjin demê vê iktidarê de jî ew azadiya çapemeniyê ew ê hindik heye jî hatiye bin pêkirin. Bîlen got ku ji xwe heya niha rojnamevan bi keyfî dihatin astenkirin. Li êdî bi wê biryarê pêşiya cezakirina rojnamevanan hat vekirin. Em bêjin polîs wê çaxî bêqanûnî dikirin. Gotin hevalê me û nikarin bikêşin. An jî ew ê ku daxuyanî dan derdorê wan digirtin û netiştin hevalê me mesele wê new bigirin û dîmen bikêşin. Ew ê niha îdî bû fermî. Hero îdî hevalê me îdî herin dadê û derheqê wan da wê ew bikin. Lêpirsînê wê doz vekin û lêpirsînê bidin rê. Konseya Avrupayê piştî hewildana darbeya leşkeriya 2016 raporek parvekiribû û diyar kiribû ku herî zêde li Tirkiye xebatên dezgehên ragihandinê hatine rawestandin û rojnamevan hatine girtin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.